Roj baştir û silav û rêz bo temaşevanê te kanala Rûdaw. Ta yanî noke her ez tenê me min ev biryara daye. Biryareka take kesî yanî min wekû şexsiyen biryara min bûye. Piştevanî bû helwêstê serkirdayetiya devera Duhokê. Ev biryara min a dayî. Min ageh jî niye ku kesek hêdî heta noke niyeta vê biryarê hebide. Eger serkirdatiya Yekgirtûyê qebûl nekir wê çi bikey cenabê te? Min daxwaza pesendkirinê nekiriye. Min her ya nivisî ez xwe ji evro hesab dikim dest li kar kêşayî yanî misteqîl. Min daxwaza pesendê nekiriye ji serkirda deverê. Min agehdariya serkirdatiya Yekgirtûyê û Berê Zemîndarê Giştî û serkirdatiya deverê kiriye ku min dest ji karî kêşa. Belê. Diktor, kêşeya te çi ye li gel siyaseta devera Silêmaniyê û Yekgirtûyên Silêmaniyê? Min çi kêşe ne li gel devera Silêmaniyê heye, min ne li gel biraderê Yekgirtû li Silêmaniyê û li çi cihekî dîn nîne yanî. Me kêşeya li gel yanî hîzbê heye wekû saz û dezgahê siyasî di hîzbê serkirdatiye mekteb siyasî ye. Kêşa me ev ye ku ev hîzbe em qederen em li her du deveran Kurdistan du dever e. Me bivêt me nevêt. Zona zer e û zona kesk e û yanî ev Yekgirtû li her du devera ya heye. Ev xaleka hêzê bûye demekî de bû Yekgirtûyê lê evro ya bûye xala lawazibûna Yekgirtûyê. Her biryareka an siyaseka ya Yekgirtû birêve dibe. Heke di berjewendiya cemawerê Yekgirtûyê de bi dil devera Silêmaniyê bi nerînî tê te hesabkirin devera em bijîn Hewlêrê û Duhokê. Ew bereva jî vê çendê jî heke bo vê deverê Yanî diktor heta niha jî parlamentarên zona kesik weke cenabê te got li bin bandora Silêmanî ne û yê zona zer jî di bin bandora Behdînan û bilên partî ye. Bêguman yanî bin bandor ya ne ne yanî ez dibêjim eger bandor lê bête kirin çiku tiştekî yanî siruştî ye el însan ibnu bîetî her ê ji me bîeta wî cuda ye hetmen rewşa siyasî ya her bîetekê ya cografî ya kulturî tesîra li ser bîr û hizret mirovî heye. Lê ya ji min ve Yekgirtû ji damezrandina xwe û ragihandina xwe heta yanî boye opozîsyon xwe parestiye ku hêzeka bêlayan biye di şerê nav xwe de di jiwarî li Kurdistanê çêbiye yanî çêbûy Yekgirtûyê xwe bêlayaniya xwe parastiye. Belê evro em bînin hinde biryarê Yekgirtûyê bi hukmê cografyê Keftet bin fişara gotarê em bêjin opozisyonê wext serdemê opozisyonê ya biraderê di guran biye. Evro di proje serokatiyê de bi qederen yanî proje hatine pêşkêşkirin bo perlemanî proje di biraderê têketiye proje gorane û komel e. Yanî bêguman yanî tesîra van biryara tesîra van hêzên siyasî ser endamê Têgirtûyê li deverê bûye ema em Silêmaniyê biraderê Silêmaniyê birayet me ne û ezîz me ne me çu kêşe gel Baş e. Hinekê Silêmaniyê hene parlamenterê yên girtûne îro bersiva de ji karberdana te daye cenabê diktor. Dibê yanî dibê dinyaperist û hinek navên din li ser de gotine. Bersiva te çi ye ji bo wana? Carê min çi ez eger dinyaperest bim an postperest bim min post min ez ê bûyme wezîrî jî û min niyaza çi posta jî nîne yanî ne di nav hîzbê de ne ji derveyî hîzbê de û ne şirîn e yanî ev e ez bar nakim ev e yanî axiftinê kesekî berpirs bit Nafê girtoya ev e. Tu dizanî ev axiftinê dikê ne cenabê doktor? Ser Facebookê we dibêjin. Walla nizanim. Eva Hacî Karwan parlamenter wisa gotiye ji bo nebêjin li cem xwe ev pirs gotiye. Ez diçim pirseke din te hizir di çêkirina partiyekê de nakî li devera Behdînan? Min nexêr çu projekê wisa vê bike tizra min danîne rastî. Min bîr lê nekiriye. Berê da yanî bo cenabê te û bo temaşevana jî diyar kirin. Ez xwe ji dinî derneketîme. Ez ji hizbeka siyasî derketim û ev mafekî siyasî min e wekû takekesek yanî min bo min bi xwe yanî dîf yasayet dîf şer'î û dîf yasayet em bêjin yê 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 mafê mirovî û carnamê di mafê mirovî û yasa yasa hizba hizban ya li Kurdistanê min mafê xwe ye ji hizbê derkevim û çime di hizbeka dî de bes an hizbeka dî dirust kim. Lê min vê wextê çi biryarê wisa nedayîne rastî ku ez ne biçime li gel lanekî tir ez an jî hizbekê dirust kim. Ez wekû hizir û bîr û boçûn ez serê girtûme û îslamî me eve eve 40 sal e ez li ser vî tiştî hatime perwerdekirin lê ez wekû rêxistin û tenzîm yê ji nav Firêzitê Girtûyê derketî me. Min ne yanî fikra yê Girtûyê û meşrûyê Girtûyê dest jê berdaye. Belê, çareseriya lezgîn ji bo vê rewşa ku Yekgirtû ketiyê de çi ye? Me gele yanî pêkûlê kirin û me gele hewlê dayîn û me gelek em gel serkirdatiya Yekgirtûyê û mekteb siyasî û biraderê Yanî Yekgirtûyê em ê axiftîn û me danûstandinê dikirîn, me hevpeyvînê dikirîn. Belê. Yanî biryarê tê Yekgirtûyê bine yanî nizanim hinde biradera bû çi bû heke yekî rayawî mesela bi xwe Çi proje nîne em piştevaniya wê ez jî gel yanî proje yanî li siyasî Kurdistanê hazirbûna van biradera fraksiyona Yekgirtûyê di celsa perlemanî de berovajiyan pêçwaney laxa 22 yê vê heyvê bîr û boçûnetûyê bo çareserkirina Kêşa Serokatiya Herêma Kurdistanê ya li gel sazdana siyasî berî saz. Baş e. Diktor eger dengê min bête nizam sure û dengê cenabê te hinekî xwe dibê lê ez dixwazim pirs bikem nerîna te li ser eger eger dengê min bigihê diktor nerîna te çi ye li ser Serokê Herêma Kurdistanê niha Mesûd Barzanî? Min wala yani xwe me mewzuê me li gel kesatiya cenabê serokî nîne wekû kes wekû şexsek. Sistema siyasî li Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Hema xwe cihê rêz û teqdîr û îhtirama min e wekû Yanî kesek bes ez dibêjim yê dîf kongreyê rojnamevaniyê ku Seydaya Emîndar li gel hetê girê çendeya kirî ku Yekgirtûya li gel sazdana siyasî ne li gel hindeya ku çira perlemanî li perlemanî ev kêşe bête çareserkirin ev e rehendekî siyasî hey. Vê her pênc hizbê serekî li Kurdistan. Belê. Mixabin deng û reng bi başî negihame û di dawiyê de qut bû birêz Doktor Dîndar Necman Dostkî ku yek ji damezrênerên Yekgirtû bû îro dest ji partiya xwe berda li Duhokê bi me re bû. Spas bo bersivên te.